Ew vîdyo ji bo te ye û baş gudarî bike. Bila ez hinekî dîrokî bînim bîra te. Bav û kur, malbata Pehlewî, Riza Şah û Heme Riza Şah li dijî neteweya Kurd li Rojhelatê Kurdistanê. Şehîdkirina Simkoyê Şikak bi rêya xapandinê û dabeşkirina Kurdistanê li ser çar parêzgehan û girêdana hin bajarên Kurdan bi Azerbaycana Rojavayê re. Hewldan ji bo ku nasnameya Kurdî ji holê rakin, wek êrişkirin li ser çand û zimanê Kurdî, qedexekirina lixwekirina cilûbergên Kurdî û qedexekirina perwerdeya Kurdî. Zîndanîkirina bi dehan serok eşîrên Kurd ku serê xwe li ber siyaseta navendbûnê netewandibûn, hinek li wan heta hilweşîna şa û derketina wê li Îranê de li zîndanan de man. Bi fermana Heme Riza Şa, Qazî Muhemed û hejmarek ji serkirde û efser û pêşmergên Komara Kurdistanê bi dar vekirin. Di salên 1959 û 63 û 68 de bi sedan çalakvanên Kurd bi salan li girtîgehên Qesrê, Berazcan, Urmiye û Evînê hatin girtin. Di nav wan de Ezîzî Yûsifî û Xenî Bilûriyan 25 salan li girtîgehê de man. Gulebarankirina komek çalakvanên Kurd li bargehên Celdiyanê li sala 1968 an de. Ka niha ji mir bêje tu yê çawa bikarî dîrokê ji bîr bikî û bikevî xefika wan de.